وەکەژین گرینگە چماش بەرکو ئەم دەمەڤێ ڕەوشا ئەم دگرن دەست و ئەم تێن وەک ژن خۆسەرتیا خۆ هەموو قادێ دانا مەشاندن رێخستنا خۆ ئاواکردن و پێشەنگتیا شۆرەشێکردن ji بوونا me girîng e çunkî dema ku em dibêjin pêşengtiya jin di şûreşa Rojavayê Kurdistanê de em bi viya gotin nabêjin jin ê ku îro di qada leşkerî de bi navî YPJ pêşengtiyê dike di qada civakî û rêxistinê de bi navî Kongrestar tekuşînê dike di qadên giştî de di hemû saziyên me de ku weke jin pêşengtiya di berpirsiyartiyê de di îdarekirinê de xizmetê de di civak ji bo vekî jî mesuliyeta herî giran ku dikeve li ser milê jin her wiha li hemî malbatên şehîda dayîk û bavên şehîda xuşk hevjîn zarokên şehîda li mîmarê azadiyê rêber apo li tevayî gelê me li şervanên azadiyê yên got di vankê Liyadê di cenga berxwedanê de li çiyayên azad li ber xwe didin li hemî şervanên azadiyê got li çeperên şer de parastina hemî nirxê mirovahiyê li Bakur Rojhilatê Sûriyê li çar aliyê Kurdistanê em pîroz dikin nefes nefes em saler olun Tayyip Kurdistanê de eger me bas sala han berxwe nedawiye